Li Nemsa li bajarê Graz kesekî bi sîlehê êrişî xwendevanên dibistanê kiribû, neh kes kuştin, piştre jî bi xwe xwe kuşt, întîhar kir yanî. Di nava wan xwendekarên Kurd de ku rastî êrişê hatine keçeke ji Rojavayê Kurdistanê jî hebû, navê wê Şîrîn e. Şîrîn ji peyamnêrê Rûdawê ji Zinar Şîno re behsa êrişê dike. Dibêje, wê digot belkî ew kesê ku êriş dike henekan dike. Piştre dît ku bi rastî xelkê dikuje. Çar hevalên wê jî kuştine. Berî ku ew bi wê êrişê rabe, yanî ew zilama vîdeoyek ji dayika xwe re şandibû, tê de gotibû ku ew dixwaze heyfa xwe ji civakê bistîne, ji xwe re hesab bikin. Navê wî kujerî Arthur e û berê jî bi xwe xwendevanê wê dibistanê bûye, lê kesekî bi tenê bûye, ti pêwendiyên wî bi yanî tu heval û dostên wî li dibistanê tune bûne, problemê wî yên psîkolojî jî hebûye. Ev dîmenên zindî ne ji cihê êrişê ji we re tên pêşkêşkirin. Ev cihê êrişa ku li Nemsa hatiye kirin. Österreich sowie des Steirischen Landesjugendbeirats möchte ich Sie zu unserer heutigen Gedenkveranstaltung. Şirîn ez gelek spasiya te dikim. Ez zanim tu naxwazî di televîzyonê de bihêye dîtin ji ber ewa bi serê te hatî ne kêm bûye. Dikarî pêşiyê kêlîka pêşiyê bo min behs bikî çi rû da û bi rastî jî ewî kesî demanca xistibû serê we de? Ew sibê yanî duh dehî şaşo em gihîştin mektebê teban ewel hisa cema ew bibî nizom yanî hisa tune bî em teqrîben saet 48 deqe em gihîştin mektebê. Tanî hesa em do ketin ewê kîmya, muxteber, em do ketin taqî tewrî jêr. Taqî teqrîben ne ê qebû ê hofê qebû. Me xelas kir teqrîben 49 deqe hesat xelas bû, 9:45 deqe hesatê ba'dî wê beleş dibe. Mudetê pênc deqe em hilkişîn jûr. Min kitobê xwe ji xezinê derxist û min kirî çi sêf, ez û hevalê min gi ketin sefit xwe. Her ya ket sefê xwe qopil xwe girt û orta ense digendiya hatin. Ê min hîn ense nehatibû axirî bû. Hûn çend hûn çend xwendevan in di ewê klasê de bûn belê? Ê em dew çar in. Yek xiyab kiribû bi xwe em dew pênc in. Ew em sisê derketin pîşê qêpe em tim pîşê qêpe dizikin cem korîdor. Korîdor pir mezin e yanê serik heye serik yanê pir dirêj e. Elmuhim em ji xwe re deng dikin û min telefona xwe dest xwe kirî hevalê min bi min re got ku guha bin re guha va çi dike. Şevek li pîşe me sekinî porê xwe çiçikî dirêj çîlik tolî xwe teqrîben 170 sentîmetr û du sîleh dest xwe kiribûn. Tiştekî teşbîh reşaşe dibe û dabancek dest xwe kiribû û li ser kartikê xwe va tiştek xerîb eliqandibû yên tê be fîşek bû ne nizom. Zeban ca dest xwe kir, teban ew hîn wextê tiştik nebibû yanî orta saet neha û pênci deqe ye hîn tiştik nebûye ense pênc deqe axirî ye. Dengê hîç telqeyan nehatibû. Tiştik nebibû na. Debanca xwe dest xwe kir û li min û hevalê me girt, li serî me girt. Me în nizim ji me ke mesxeriya dike em vê re kenîn, em hersek kenîn. Li me nerî di me de kenî û muhawele kir bavê. Wextê muhawele kirî bavê fîşek derneket em dîsa kenîn yanê yanê ji me ke yanê fi'le mesxerê dike û ver nezebtê wê dabanca rakir û di dere carda ket û dabanca rakir reşaş dest xwe kir. Wextê wê hîn me tişt înan nekiribû. Elma min ji xwe re yawaş yawaş ketinê çi sêf. Derbeke dengê telqakê hat. Ewel telqa nizam me îna nekir yanê me dûr ev de min nerî me got belkî tiştek peqî ye belkî tiştek ger bûye. Tenê telqa me got xelas maneta mesele cedî ye. Me li dûr evel dixwe me li giya nerî me got yek sîlah vê re ye û hew da vê. Teb'an istinfar çêbû. Enso giya her yekî sefit xwe qopik kilît kirin bes ê me ense tune kî kê ji me re kilît kê. Ew em dew çar em me qopil xwe girt û me towla me gi kişandin pîşe qêpi û em gi dew çar em çîn towliyê sêf me gi li erdê xwe dirêj kir me bi destê ev digirt û me xwe kir binî towla manê fî hel ket sêf ew nebin û me û ew hene perde perde sêf me gi girtin. Perde me girtin manê fî hel ketên û bibe kes tune. Şirîn ev xurte bû yê ku Erê erê hew hew. Ew. Çi cil li ber wî bûn? Reş. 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 Hemû reş. E. Yek parça çekî pê bû yan du? Yanî yek demancek tenê bû yan jî par ji bêjin du parçe du du bûn? Yek wek reşreş û yek musedes. Musedes li me girt. Weke bavê te. Dengê dengê guleya yekê te bihîstî. Te dengekî mezin bû yan biçûk bû? Pir mezin bû. Pir mezin bû. Pir mezin bû fe ji me ke tişt peqî. Me dixeyelina. Paşê ê di diyê ê sisiyê me got xelas. Û tolê sêf me giyo xwe direj kirî orta teqrîben qiçeq belê ji wê saet diha û istimrar bû û wext bi me orta dirêj bû yanî derbas nabin û hevalêt me gi telefîn bolîs dikin bolîs reqemê venakin û giyek veke em newerin dengê xwe jî rakin. Naka wextê da ketî jêr çû taqî didiyê em ê xwe taqî sisiyê ne. Çû ket taqî didiyê çû ket sefikê. Hewna xebere gêndiyo tune bî aslin cem gêndiyo do beleş kir. Hewna gi reşandin ensê tê do yanî Allah yerheme mir û telebe tê de çar mirin. Yek hevalê min tê de di serê de lê xist. Paşê badê xest kir şûnde dîsa ta hilkişî taqî sisiyê ket sefikî li kelek sefî min e. Ket wê sefî qopî vekir wana qopî kilît kiribû. Bi reşeş li qêpi xist lê xist lê xist qopî ku kil qeton. Ket îçi sêf û istaz lê xist istaz tişt nebûye istaz di piştê gende de lê xist. Wekî din Sê tilab heta naka mirin û çend misteşhid hene nizanim. Şîrîn kesekî din ji derveyê te yê kurd heye li wê mekteba we? Ew e di duya nas dikim. Kurd e. E. Yek. Silamet in? Erê erê herdik. Leno yek di salê riyada de bû fehewna di qopî salê riyada de derketin der bike. Yanî hin dengî wan wana kok ti deng nebîst. Û ê din jî eslan xeyab kiribê ji Efrîn.